Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê di suretê Mu'minun de behsa bawermenda wiha dike. Bismillahirrahmanirrahim vê qed eflehel mu'minun. Muheqeq bawermendê ehlê îmanê di îflahê de ne, di xilasiyê de ne, di kar û qezencê de ne. Kêjan bawermend ellezîne hum fî salatihim xaşi'un ewanê ku di mêja xwe de bitirsin, li ser mêja xwe disekinin. Ya di dua wellezîne hum anî lexwî mu'rîzûn ew ê ku xwe ji tiştê lexw, pûç û beredayî berê xwe dizîvirênin, diguherênin, wextê xwe û dema xwe û zemanê xwe lê xerc nakin, derbas nakin. Halê hazir di dinyayê de xefleta herî mezin ku însana dikê xew de weke esrarê eroînê yek ji wana ev Leyîstika taximê sîporê ku hûn dibînin di her dewletekê de bi seda taximê sîporê hene. Hûn dibînin li wê meydanê milyon însan li leyîstoka 40 însanî temaşe dike û zemanê xwe derbas dike û bi ser de jî pera didine wan. Yani tên bi em ê li we temaşe bikin û em ê pera bidine we bi heq. Ev her du taximê sîporê. Trilyonê pera qezenç dikin. Her yek ji van futbolciya serweta wî ji ya dewletekê bêhtir e. Ev miletê ku tê li wa temaşe dike bi ser de jî pera didê wan e û ti menfîet li wa hasil nabe. Ev yê ku li wê dirê li wê meydanê li wa temaşe dikin. Ji xeynî ku êdî li mala xwe li ber televîzyona xwe, li ber bilgîsyara xwe û telefûna xwe zemanê xwe li wa derbas dikin. Ev jî bûye pûtê vê esrê. Ev leyîstik ji xwe li ser qumarê ye, qumara wê dêne dere henê. Li ser va taximê sîporê ku terefdariya wa dikin, eynî weke dînekî, weke olekê ji xwe re çêkirina, li ser vana şer dikin û pev diçin. Ew dibê taximê min ê qezenç dike, ew dibê ê min ê qezenç bike, ew dibê ê min çêtir e, ew dibê ê min çêtir e û li ser wê hevdû jî dikujin, hevdû birîndar dikin. Û ne xema va kesa ye. Evana tu carî nabêjin ya vana li ser me xwe têşên ka me hemê perê ku me qezenç kirin hineka me bidine wa. Nadibê win bi ser de jî werin heta win me temaşe bikin pera bidine me. Xefleta herî mezin ev futbol e. Ku însana ji dînê Allah Teala ji kîtaba Allah Teala ku dûr dike wan dike xefletê de wan wisa dixewre dibê weke israrê eroînê. Divê ku bawermend ti carî bi vê îşê futbolê bi va taximê futbolê terefdarî û alîgiriya wan neke. Leyîstika topê ku ji xwe re bilîzin, ha ne di însan vê dê ji xwe re bilîzin ne guneh e. Lê bi hawayê ku ev taximê sîporê dileyîzin ev guneh e.